Xwişk û birayên hêja dema we xweş be. Hunermendê hêja û navdar birêz Şivan Perwer dema te jî xweş be. Ez ê hewl bidim di vê vîdeoyê de piçekî li ser ezmûneya hunermend Şivan Perwer biaxivim û ez wilo tê digihêjim ku singa wî ji rexneyê re fireh e û rexneya jî guhdar dike. Tevî ku yanî xem nake li ser vê xwe jî bavêje xem nake lê guhdar dike. Çawa ku helwestên dîrokî ji hunermendên dîrokî tê xwestin, çawa ku rolên dîrokî li ser pişt û mila hunermendên dîrokî ye, hunermend Şivan Perwer yek ji van hunermendên dîrokî ye ku Kurd wî baş nas dikin her çar parçeyê Kurdistanê, li hundirê welat, li derveyê welat. Bi hunera xwe tê naskirin, bi hunera xwe ya şoreşgerî bi piranî, bi hunera xwe ya niştimanperwerî şoreşgerî. Di vê vîdeoyê de ez ne Şivan Perwer wekî huner ez dinirxînim, dengî wî, muzîkî wî, gotinê wî na tiştekî wilo tune ye. Ez wî hunermend wekî helwest Helwesta siyasî û helwesta exlaqî û helwesta wekî prensîp, wek kesayetiyekî rewşenbîr, hunermend, siyasetmedar derbarê rewşa Kurd û Kurdistanê, doza Kurd, gelê Kurd, gelo heya çi derece di van salên dawî de yan jî di vê dema dawî de hunermend Şivan Perwer li gorî Van prensîbên han tev digeriyan na û li gorî me ku ez ê niha li ser vê mijarê biaxivim êdî Şivan Perwer dîsa vedigere yanî qunaxa ku jê dest pê kirî qunaxa apoçiyê tê na dîsa vegeriye vegeriyayî bûye apoçî. Yan jî xwîna xwe bi apoçiya şêrîn dike, sedemî wî hene, dibê ji me re bêje, yanî ji gelê Kurd re bêje çawa di hunera xwe de car carna rexne li li PKK'ê dikir, li Apo dikir berê, çawa dibû armanca êrîş û reşkirina PKK'ê berê, Niha pêwîst e birêz hunermend, siyasetmedar Şivan Perwer ji gel re bêje, eşkere, zelal bêje ka çima dîsa vedigere civata Apoçiya û êdî reklam û propagandaya PKK'ê dike, pesnê Ocalan jî dide û pesnê PKK'ê jî dide û di alav û ragihandina PKK'ê de dertê. Ji berê zêdetir divê ji me şirove bike. Yanî ev mesela hanê ji çi tê? Ev rêxistina ku berê Şivan Perwer li gel bû, dev jê berda, rexne li hevdû kirin, hevdû rezîl û riswa kirin û êrîş çêbûn û heta yanî yanî em ê niha li ser biaxivin hêdî piçekî wilo Lib bi lib û em ê biçekî tab tab derzî vekin. Dibê Şivan Perwer bi wê cesaret, bi wê mêranî, bi wê wêrekiya hanê derkeve ji gel bêje ev bû yanî sedemê vegera min î yanî di nava refên Apoçiya. Êdî Şivan Perwer ew jî wekî çend Apoçiyên kevn yan jî kevna Apoçî niha li derdora PKK'ê govendekî wilo kevna Apoçiyên han civiyane û ew jî di rewşa PKK'ê desthilatdariya PKK'ê ew jî kevçiyê xwe li yan jî nanê xwe li li sêla PKK'ê dixin yan jî li tirşika PKK'ê dixin ka yanî sebeb çi ye? Divê ev mijara hanê ji raya giştî ya Kurd û ji hezkiriyê Şivan Perwer re ku rojekî roja ez jî yek ji wan hezkiriyê Şivan Perwer bûm dema zarok bûm. Dema hîna ez ez 12 13 salî bûm ez nikarim vêya yanî înkar bikim bi rastî berî ku ez hest û bîr û boçûnên netewî ji PKK'ê wergirim ez jî demekî hevalê PKK'ê bûm. Min ji stranê Şivan Perwer wergirtin bê ku ez nas bikim Şivan Perwer pkk çi ye. Wê çaxê me nedizanî pkk çi ye. Yanî ciwanekî, zarokekî 12 13 salî bîr nedibir. Yanî me bîr nedibir ev ev çîrok çi ye, bi çi rengî ye. Me hestê netewayî ji stranê Şivan Perwer min min girt ne tenê heya wê qonaxa ku dibistana seretayî min Tablo çêdikirin bi fehmê bi nizam min çê ji nav qelemê resas û fehmê ê Şivan û Gulîstan û li li malê li li sînga salona malê me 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 dieleqandibû. Fotoyê bavê me rehmetî û ê Şivan Perwer li kêleka hev dibûn yanî yan jî di eynî salonê de li me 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 dieleqandibû. Ê bavê me fotograf bû ê Şivan Perwer min resimandibû. Me şêwe kiribû. Niha vîdeo han ez dixwazim piçekî van pirsê han bilivînim. Mamoste hunermendê hêja, hunermendê gewre û bi navdar û û gelek hezkiriyê wê hene û ez nas dikim ew ê ev vîdeo hanê gelek bela bîne serê min û devê gelek kesa li ser min veke de xem nakin. Xem nake yanî. Şivan Perwer hêja ye ku em hinek xeber me bera jî ji bo xatirî wî bixwin. Xem nake. Wekî biraderê me yê Tirk dibêjin problem değil yanî xem nake. Şivan Perwer wekî ku di enformasyonê ku li ser Wikipedia heye, Wikipedia a bi zimanê erebî a îngilîzî çek ji hev cuda ne. Hinek enformasyon li vir hene li a din de tune. Di sala 1955 hatiye li Sêwrekê hatiye jiyanê. Di malbatekî xizan de, malbatekî rêçber, cotkar yanî malbatekî feqîrî xizan de hatiye. Lê malbatekî welatparêz ji nerî hez dikin. Kalkî wî hunermend bû. Li divê piştî wê diçe Urfayê, di Urfayê jî hinek kar mar dike û dibistanê dixwîne. Diçe Enqerê zanko dixwîne. Li wê derê di salê ku li Enqerê destpêka salê hefteyî grûpên Apoçiya ê destpêkê wê çaxê di zanko di nas dike û bi wan re rêdû distîne û dibe hevalê wan jî. Asta wî çi bû, endametiya resmî bû, bi çi rengî bû, ez vê ez nizanim lê hevalê wan bû, hevalê rêxistinê bû. Hevalê rêxistinê bû. Di konserta xwe ya yekemîn li gorî enformasyona sala hefteyê çêkiriye. Êdî çavê desthilatdariya Tirk li ser wî vebûye û di heftê û şeşa de hîna ku pkk di qonaxa damezrandinê de bûn, grûp mirûbê îdeolojî çêdikirin. Şivan Perwer derket Ewropa. Şivan Perwer têkiliya wî bi PKK'ê re qut nebû yanî piştî ku PKK xwe îlan kir di kasetê xwe yê destpêkê de navê PKK'ê eşkere dibêje yanî di strana Xanê eşkere behsa de'w û doza karkira dike yanî wê çaxê PKK bû ne tenê wilo di strana Kurdistan ya Neman Ku Gulîstan Perwer jî di strayê eşkere dibêje Partiya Karkerê Kurdistan. Navê PKK'ê di stranê Şivan Perwer di wê çaxê de derbas dibe. Di rojnameya Serxwebûn hûn vegerin hejmarên 82, 83 berî kuştina Semîr. Berî kuştina Enwer Eta, Şivan Perwer wekî Kesekî aktîf di nava pkk û hunermendên PKK'ê de dixebite, şeva konserta li dar dixe. Bi hev re ew û çend hunermendên PKK'ê ez texmîn dikim Seyîdxan û belkî Mizgîn jî di nav de bû, koma niştiman çêdikin. Piştre wextê problem çêdibe, şivan dûr dikeve, ev grûba derdora PKK, hunermendê PKK koma berxwedan çêdikin. Şivan jî ji xwe re li serê xwe dûr dikeve û û hunera xwe berdewam dike û di têkiliyê wî yanî bi PKK'ê re kengî sar dibin û qut dibin. Di piştî kuştina Enwer Eta û Semîr. Semîr jî Çetîn Gungor yekî ji damezrînerên PKK'ê ye û berpirsê rêxistina PKK'ê Ewropa bû. Şivan Perwer wî baş nas dike yanî. Tê kuştin berî wî Enwer Eta. Enwer Eta sernivîserê rojnameya Berxwedan bû. Ewî belkî wê çaxê belkî Şivan baş nas dike û ê kevnê PKK'ê baş nas dikin. Çîroka Enwer Eta çi bû? Çawa di zindanê de, çawa ji zindanê di bin îşkenceyê de wilo dikeve halê mirinê wî davêjin ser çopê û hinek welatparêz wî xelas dikin. Di bin malê mehek di do sisê li mala wan dimîne li Amedê û ew bi xwe ji Batmanê ye Enwer Eta. Piştrî ku yanî jiyana vî kesê hene hêjayê bibe roman, hêjayê bibe filmê sînema. Enwer Heta. Hemû kesên qurbaniyên pkk jiyana wan hêjayê bibe roman, hêjayê bibe bibe çîrok. Hêjayê ku ku Şivan Perwer li ser wî bistrê, stranekî li ser Enwer Heta çêbike. Ji ber gelek sedeman. Yanî kadrê pkk ê ku bi zimanê kurdî dinivîse dinivisîne wê çaxê Wê çaxê ji Ocalan jî çêtir û baştir û xweşiktir Enwer Eta bû. Pkk Enwer Eta kuşt. Piştre pkk Çetîn Gungor jî kuşt. Wê çaxê têkiliyê Şivan Perwer ji pkk yanî yanî qut bû û rikberî çêbû. Şivan êdî xwe nêzîkî grûpên din kir û xwe rêxistinên din ê Kurdên Bakur kir, PKS û PSK û KOK û çi grûpên wê çaxê hebû şivan bi wan re êdî dawistend û hêdî hêdî nakokî û rikberî di navbera wî PKK'ê de kûr bû. Kûr bû di rikberî de. Di salên 80 heya Yanî di di dawiya salên heşteyî Şivan Perwer ez texmîn dikim wê çaxê de kasêtekî derxist. Di vê stranê de ne dîrekt bi dîrekt ya ne dîrekt rexne li PKK'ê kir. Ez ê em ê niha li wê stranê jî guhdar bikin. Yar merheba mêvanekî tê cewmî tiştekî bi vî rengî ye. Em ê niha bi hev re li wê stranê guhdar bikin bê Şivan Perwer di wê qonaxê de helwesta wî li hemberî pkk di warê hunerê de bi hunera xwe çawa şoreşger bû, çawa welatparêz bû, çawa niştimanperwer bû, çawa alîgirê qurbaniyên pkk li hemberî pkk. A şoreşgeriya Şivan Perwer wê çaxê helwesta wî ya niştimanperwerî, a şoreşgerî, a mêranî di wan di wê hinera hanê de eşkere xwe dide pêş, ka em lê guhdar bikin, pişt re em vegerin. Wekî ku we li vê stranê we berê jî lê guhdar kiriye, Dîsa hêjayê ku ana Şivan Perwer were li vê stranê guhdar bike. Wekî mirovekî, wekî kurdekî, wekî kesekî ku ji hunera Şivan Perwer hez dikir. Were lê guhdar bike û vê strana hanê bide ber wî. Ka tu derbarê vê şiva strana hanê çi dibêji ji bo vî hunermendê hanê? Ev hunermendê ku rexne li birakujiya di navbera Kurda dikir. Ev stran wê çaxê dema hat gotin xuya ye yanî ji me me ji bo ku em zilmê rakin me partî û grûp çêkirin û seranserên welat wekî dîroka PKK yanî Dema ku dest pê kir ji unîversîta û ji û ji zankoa û paymangeha û û li li Stenbolê û li Enqerê û hat li herêmên Kurdistanê piştre bi tevî pkk di 78 wekî partî û rêxistin çêkirin. Piştî pkk rêxistin çêkir berê xwe da eşîra li li Hilwan û li Sîwerekê li herêma Şivanperwer bi xwe Pkk bi hinek eşîrên Kurda ket û şer û pevçûn çêbû û xwîn rijiya. Piştre pkk berê xwe da kok û dedeqede û û ji wê çaxê bihaneya pkk û heta roja îro çi ye ku vana girêdayê KDP ne. KDP nahêle em werin Kurdistanê, nahêle em werin Kurdistanê û û van grûp û van rêxistinê han dehf didib ser me de. Wilo dema mapoçî bûn pkk. Bi vî bihaneya hanê ji mer tebrîr dikir, ji mer bihaneya dikir komkujiyên ku di navbera rêxistin û partiyên Kurd de wilo em ji alîgirê pkk wilo ji mer digot. Digot sûcê KDP'ê ye. Şerê di navbera kok û PKK'ê de sûcê KDP'ê ye. Çima sûcê KDP'ê ye? KDP van grûpên hanê naxwazin werin Kurdistanê, Kurdistana Bakur. KDP van grûpên han li hemberî me alîkar û piştgiriya wan dike ji bo ku şerê me bikin û derew. Piştre me nas kir derew. Dereng me nas kir derew. Çima? Ji ber ku di 83 ya de di 83 ya de Mesûd Barzanî li Şamê peyman bi PKK re îmze kir û va rojname û min berê gelek cara li ser axiviye û kampên PKK ê ku li herêma Qendîlê û Lolanê KDP da PKK. Eger pkk va cî ji ter ve KDP cî cî ji pkk re vekir li başûrê Kurdistanê wê nehêlin pkk were Mêrdînê û Diyarbekirê û Nisêbînê û û Hîlwan û Siverek û û ev bakurê Kurdistanê derewa herî mezin piştre me dereng me me nas kir. Strana Şivan Perwer jî wê çaxê wê rewşa hanê dinirxîne. Rewşa Êrîşên pkk li hemberî grûb û rêxistin û partiyên Kurda ku pkk xwe bi ser wan de didît, ev yek. Di do komkujiyên pkk ku li Ewropa çêkir. Komkujiyên pkk li Ewropa jî çi bûn? Yanî bi dehan kes kes bûn armanc, ên hatin kuştin, ê birîndar bûn, tasfiye bûn. Şivan Perwer wan baş nas dike. Belkî wan tevahî yeko yeko nas nake, lê piraniya kesên ku li Ewropa hatin tesfiyekirin, hatin kuştin bi emrê Ocalan, bi fermana pkk şivan wan nas dike. Belkî kesên ku di salên belkî kesên ku di salê 81, 82, 83 berî ku Şivan Perwer dûr jî ji pkk dûr bikeve. Wê çaxê jî hinek kes hatin êrîş li hemberî wan hat kirin û hatin tasfiyekirin. Wê çaxê belkî Şivanperwer bi xwe bahane û hiceta ji PKK'ê re didît. Vên van êrîşên han wekî şoreşgerî wekî welatparêzî dinirxand, piştre jî rexne kir. Piştre Şivan di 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 stranê xwe de wek we niha we dît rexne dike û û dibêje dijmin dijmin mezin e û hûn biçûk in û bimire birakujî û bes e birakujî û heta roja îro pkk birakujiyê berdewam dike. Heta roja îro birakujiya a di hundirê pkk di bi xwe de tasfiyeyê di hundirê pkk di bi xwe wekî rêxistin ev birakujiya hundir a hundirîn û birakujiya li hemberî kurdên din. Yanî niha gelek kes dibêjin wele deriyê Sêmalka hatî girtin û KDP derî girtî. Kesek nabêje ji ber çi KDP girtiye. Ew êrîşa li ser derî, ew êrîşa li hemberî deriyê li hemberî desthilatdariya Kurdistana Iraqê û ciwanên şoreşger û ev çîrokên pkk û ev qebhetên pkk. Ev ev bêbavî û zêdegaviya pkk ku li hemberî Kurdistana Iraqê behs nakin, a welat derî hatî girtin û Kurd gerek bibin yek û ji wan çîrok mîrokê hen. Hela herin garantî bidin, garantî bidin ku pkk êrîş neke li Kurdistana Iraqê, bere xwe vekişîne herêmê xwe, herêmê parastina medya ê ê ku di peymana 83 ya de hatibû dayîn, bere ji van herêmê hanê derkeve ku bi bi çek û bi çavsorî û û û dijminane xistî bin kontrola xwe, piştre bi behsa derya bikin. Werin derya Mesûd Berzanî ev ev 10 sal e ew deriya hanê vekirî. Aslen Mesûd derî vekir, ne PKK derî vekir. Ew pira hanê çêkiriye Kurdistana Iraqê û Mesûd Berzanî derî vekir. 200 300 hezar penaberê Kurdê Sûrî li wê derê Herêma Kurdistanê, desthilatdariya Herêma Kurdistanê bi biryara Mesûd Berzanî ew 200 300 hezar Kurd li wê derê niha bi kar in, bi mal in, bi cih in, bi bi rewşekî ewle ne. Rewşa wan bi hezar qatî di wan kampê hane. Kampê Domîz û kampê penaberê Kurd, rewşa penaberê Kurd niha ehlê Dêrikê û Qamişlo û herêmiya Rojavayê Kurdistanê a a a Ocalanistana yan jî Bayîqistana a ku li wê derê heyî hemwelatiyên Kurd li wê derê xweziya xwe bi jiyana. Penaberên Kurd li kampên Domîzê û deverên din tînin. An Şivan Perwer jî di vê strana xwe di wê çaxê rexne dide ana Jajmir dibêje walla birêz Ocalan bi vî rengî birêz em ê werin li ser biaxivin. Ka niha em li perçeyekî stranê Şivan Perwer ku di salê notî 91ê de derxist ew jî bû sedemekî ku nakokî û dijberiya PKK'ê li hemberî Şivan Perwer gur bibe, bilind bibe û êrîş li hemberî Şivan Perwer werin kirin, êrîşên wilo reşkirin, tasfiyekirina siyasî, reşkirina siyasî, komkujiya siyasî û a hunerî ku li hemberî Şivan Perwer hat kirin ji ber serê helwesta wî ya hunermendî, helwesta wî ya wê çaxê, wê çaxê Şivan Perwer bi rastî hozan bû. Yanî wextê ku dibêje hozan im hozan, ez ne dede me û ez ne mele me û ez ne serok im û ez ne sekreter im û ez ne û ez ne û ez ne, stranekî wî heye. Wê çaxê nêzîkî vê rewşa hanê bû. Li gorî exlaq û prensîbê vê rewşa hanê bû. Niha Şivan Perwer ji min re dixwaze siyasetê bike. Niha dixwaze vê piçka henera wî ya mayî têxe nava gol û girava siyaseta pkk û ji min re bibe yek ji alavên reklama pkk. Kam niha min ji xwe li vê perçeya stranê Şivan Perwer nebêjin Şam şêrîn e, welat jê şêrîntir e, Kurdistan jê şêrîntir e. Tu rast dibêje. Ev gotina bav û kala ye. Bav û kalê me vê gotina hanê got. Te jî vê gotina hanê kir stran. Ev demqê belkî tekst ez nizanim belkî a Sebrî Botanî be belkî ez nizanim lê tekstekî xweş e. Stranekî xweş e. Muxatabê te kî bû di vê mesela hanê de? Pişta xwe nedin Şamê, şer bikin li hemberî Romê, pişta xwe nedin Şamê. Nebêjin Şam şêrîn e, welat jê şêrîntir e, welat jê şêrîntir e. Lo me çi kir, me çi kir, me xwelî li serê xwe kir. Mane şerm û fedî ye, ev doza me ji bo çi ye? Baş e. Gotî di hemû rast bûn. Wê çaxî jî rast bûn. Û niha jî ev gotinê han gi tu niha jî bêji, tu niha jî bêji rast in. Niha jî bêji rast in. Lê ê ku di nava 40 milyon Kurd, 40 milyon Kurd ha, ê ku li vê stranê guhdar bike tenê tu yî. Gerek te ana wilo ji xwe rûnê, ji xwe rûnê û xwe wilo tê xwe odakî û dûrî hemû tiştî û ji xwe re li vê strana hanê guhdar bike. Şer bikin li hemberî Romê pişta xwe nedin Şamê. Nebêjin Şam şêrîn e, welat jê şêrîntir e. Lê di not û şeşa do te foto te di te te di ewa xwe di rûpela xwe ya Facebookê jî daxistibû. Di not û şeşa de 96 de tu jî çû Şamê. Û tu çû cem kî? Tu çû cem ê ku tu wî muxatab digirî di vê strana hanê de. Tu çû cem Ocalan, tu çû cem serokatiya pkk. Ev serokatiya ku tu rexneyê tund li wan dikir. Ev serokatiya û distê ku te niha silav lê negirtî di wê fotohanê de, di not û şeşa de, ew distê han eynî distê ku Enwer Eta kuştî û Çetîn Gungür kuştî. Fermana kuştina wan dayî. Ewî distê ku wilo tu silav lê dike. Dibê em nas bikin. Piştgiriya te ji Enwer Eta û Semî û Çetîn re ji Semîr re û qurbaniyên pkk rast bûn di stran û hunera te de. Kîjen yek ji van perwerê rast e? Ê di gel qurbaniyên pkk xwedî helwestê hunerî, rewşenbîrî, şoreşgerî ye çû ê distê xwe xist distê kujerê Çetîn Gungur û Enwer Eta kîjan Şivan Perwer rast? Kîjan ê ê ku mere kar pê biaxive, mere kar wî binirxîne. Divê tu bersiva vê pirsa hanê bide. Tu niha jî nede, sibe bide. Di rojnivîsê xwe de bide, di tiştekî de, rewşekî wilo divê ev pirsa hanê bê bersiv nemîne. Kîjan Şivan Perwer ev çi jê re dibêjin sozofrenya yanî yekî wilo du kesayetî din dî. Kîjan kesayetiya rast ji bo ku em pêr biaxivin? Gelo kesayetiya ku diçi distê xwe dixe distê kujer? Yan kesê ku ku te di stranê xwe de û di nerê xwe de. Te rexne bimre birakujî û nizanim çi û pişta xwe nedin Şamê, berê xwe bidin Romê, şer bikin li hemberî Romê, pişta xwe nedin Şamê. Tu çû, tu jî çû Şamê û tu çû te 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 ev gotinên te di vê stranê de got. Yanî niha di vê stranê de tu bi xwedî kir. Mamoste. Hunermendê hêja. Niha divê strana hanê di gumere lê binirxîne. Kî xwelî serê xwe kir? Baş e ev dijatiya te ya ji PKK'ê re çi bû? Tu bi mana Apoçî û xelas bû çû. Tu bi mana Apoçî. Çetîn Gungur dikujin, Enwer Eta dikujin, Sayme Akşin dikujin, navê wê çi ye? Xwe hevalê te Doktor Jiyan Lamya Baksî dikujin, pkk û kêfa xwe ye. Bes ê pkk yê bide ber kêrê kêfa xwe ye. Tu jî tu ji devê xwe û çavê xwe û guhê xwe bigirtana û tu bisekiniye. Ana te ji min bêj wextê ku min rexne li pkk dikir hûn li kur bûn û nizanim çi na na insan roja îro ye. Niha pkk di vê rewşa hanê de di pîstirîn pîstirîn rewş di dîroka xwe de ye. Kevir ser kevir li Bakurê Kurdistanê nehişt. Û niha tê biaxiv, niha tê bêjin ez, tê bêjin bê çi kirine Kurdistan. Kurdistanê kirine garan. Zarokê xelkê kuştin û gundê xelkê xerab kirin. Ev neyê min e niha na gotinê te niha ez ê na gotinê te ji te bijînim pêşiya te. Bê çi te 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 çi li ser PKK'ê digot. Çi di PKK'ê hat guhertin? Heta wilo niha tu ji niv dij xew şiyar bû û birêz Ocalan û pkk û nizanim çi û bi vî mentiqê hanê te de ev reklama erzan ku tu dike yanî çi çi di PKK'ê hat guhertin? PKK lêborîna xwe ji Çetîn xwest, ji Çetîn Güngör xwest, ji Enwer Eta xwest, ji Saîme Akşik xwest lêborîna xwe resmî û eşkere ne bi dizî. Ne ji bo ku Mehmûd Baksî razî bikin û bêjin wela li me biborin û şaştî çêbû. Şaştî çêbû me 67, 68 kes li Lonanê kuşt. Ji nav wê, ji nav van kesê hanê hatin kuştin Doktor Jiyan xwişka Mehmûd Baksî. Mane di 96 de tu Mehmûd Baksî bûn her du ji Bocelan bûn. Û te ji Tembûrê ji vî kujerê hanê re te te yanî evê ku emrê kuştina bi ne tenê Ne tenê hemû kesên di hundirê PKK'ê de hatine kuştin hayê Ocalan jê heye. Çetîn, Semîr, Enwer Eta hemû hayê Ocalan jê heye û bi fermana wî û bi bin berpirsyariya wî a dîrekt a ne dîrekt te çû jêr li tembûrê dixist û te strana digot. Ma ne vîdeoyê te ma ji bîra me wê biçe. A tu vegerên erşîfê me wext dema tu çû wê derê. Û ne tenê wilo, tu li firokxaneya Şamê jî istixbaratê Sûrî te girtin. Istixbaratê Şamê mamoste, hunermendê hêja. Tu li metar, li te hava alana Şamê, di firokxaneya Şamê te hat girtin, ê hatin di hewara te dihatin kî bûn? Kî bûn pişta xwe nedin Şamê? Ê di hewara te dihatin û te xelas kirin alîgirê Ocalan bûn û Ocalan bi xwe bû di rêya têkiliyê xwe yê bi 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 rejîma Sûrî re. Pişta xwe nedin Şamê. Pkk ne tenê pişta xwe da Şamê, pkk hişt Şam rejîma 17 sed li pkk siwarê. Ne tenê di salê 80 û notî de na, di van deh salê dawî jî de. Rejîma Beşar Esed Pkk dîsa a Cemîl Bayikê te berî çendakî berî çendakî pesnê 1700 û Beşar Esed dida. Ez vê strana hanê pêr çi bikim? Ev strana tu dibêji pişta xwe nedin Şamê. Her ev vê strana hanê ji Cemîl Bayik re bêje. Ne Cemîl Bayik te dalqîne. Pişta xwe ne şer bikin hemberî Romê, pişna xwe nedin Şamê. Binêr mamoste Şivan Perwer. Te got pişta xwe nedin Şamê tu çû Şamê. Te rexne li Ocalan kir û li partiya Ocalan kir te çû ji wan stran û niha jî tu tu reklam û rexneyê dike. Divê tu lêborîna xwe ya ji gelê Kurd bixwaze ya ji PKK'ê bixwaze. Ya PKK li ser heqiyê bû û tu ne li ser heqiyê bû û te rexneyên tund li PKK'ê dikir. Heşayî te mere bêje te bêbextî li PKK'ê dikir di heqê PKK'ê de. Ji gelê Kurd re bêje. Bêje ev gelê Kurd der ne ji gelê Kurd re. Ji dostên PKK'ê re bêje ez şaş bûm, ez neheq bûm, ez lêbirûna xwe ji PKK'ê dixwazim. Ez ji rêbûna gelê Kurd ê piştgiriya PKK'ê dixwazim. Eşkere bêje. Ma qeyemê te yanî min çi bikin ji te? Eşkere bêje û lêbirûna xwe bixwaze ser sera ser çava. Yan jî lêbirûna xwe ji ev qurbaniyên PKK'ê bixwaze. Bêje wala ez nikarim. Destê bin kevir dim, ez nizam çi me, ez bi bi yanî ez mecbûr mame, kesek nemaye, derî li dinyayê giş hatî girtin, ez mecbûr mame xwe bavêjim hembêza PKK'ê, heymal neket. Heymal ava, tu diçû te bi Ocalan rûdinişt. Reqîbê te, hempîşeyê te Ocalan bû. Tu diçû ji vir bi bi Newaf Xelîl rûdinê. Niha banê te bî ev. Tu ji min here li Boxum û ew ê bike. Hema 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 yanî bi kêmanî bi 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 Cemîl Bayik re rûnê, bi kêmanî bi Duran Kalkan re rûnê yanî bere wilo sewiya te piçekî wilo bilind be. Xwedê ji te razî hunermendê gewre û û navdar û ser erd û bin erd û hunermendê me yê netewî. Yanî helwest Dibê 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 zelal û dîrek dibe gelê Kurd û tu jî û hemû kes wê li vê vîdeoyê temaşe bikin û dibê tu bersiva van pirsê han bide bi zelalî. Nayê min ez rexne dikim. Ez rexne dikim û ez tiştê te tînim ber te. Kerem bik bersiva van tiştê han bide. Şer nekin şer bikin li hemberî Romê pişta xwe nedin Şamê. Evana ev cemaeta ku niha tu reklama wan dike Şam û rejîma Beşar Esed 20 sal wan siwar hat. Qutbûn çêbû, ev deh salê dawî dîsa bi hezara xort û keçên Kurd hatin ketin bin axa sar ji bo qurb ji bo parastina rejîma Beşar Esed ware kirin. Pişta xwe nedin Şamê, Şam şêrîn e. Wala li cem pkk Şam û rejîma Beşar Esed bi hezar Kurdistanî ye. Bi hezar kurd heta niha beşa Cemîl Bayik pesnê bi 17 sed û Beşar Esed dide û dilê xwe xweş dike ku dîsa vegerin wek berê. Dîsa rejîma Beşar Esed were ew ê tu ji mir diçi sûretê xwe yanî ana tu tu ji wî sûretê xwe bi Ocalan şerm nake tu bi Xwedê ke. Ye li ser Facebookê derdixîne hinek rexne li te dikin dibêjin wala sûretê xwe bi hemû serokê Kurda re digire çima bê serok Apo re nagire. Ha kerem kin ava sûretê min bi serok Apo re Şam 96 1996 yayî tu bersiva van kesê ku rexneyê li te dikin. Mala te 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 hey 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 mal ava Ma tu zanî te çi anî serê xwe bi vî fotoyê han? Yanî ana rewşa PKK'ê ku tê de yê wek min ji te re gotî xerabtirîn, pîstirîn rewş e. Ne ne hêja ye ku ku dilê mero bibi ji mere dîsa vegere bive apoçî ya îmal neket. Ê ku di nava PKK'ê de ne ez ji te re navê wan nabêjim. Dixwazin ji nav PKK'ê birevin. Rê tune rê rê tu ji mir diçir boxim semînera li ser PKK'ê çêdike. Tu çi reklama PKK'ê dikî? Rê tu neyî ku ku ji nav PKK'ê birevin. Tu çî ji min re ji niv dibî apoşî û di kengî di pîstirîn dem ku PKK bi çarenûsa Başûrê Kurdistanê dilîze û ji xwe Rojavayê Kurdistanê kir xwelî û Bakurê Kurdistanê xendek û mendeka û te dît çi halî û tu bi xwe dibêjî tu dibêjî tu ez ê ana gotina te bînim tu dibêjî Kurdistanê kirin garan Kurdistan kirin garan ev ne gotina min e gotina te ye mamoste Şivan Perwer. Ka yanî em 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 ji kî bawer bikin? Ev ê ku ku niha ji me re derdikeve reklama PKK'ê dike ya van kesê ev xwediyê vê strana hanê dibêje pişta xwe nedin şer bikin li hemberî Romê û pişta xwe nedin Şamê. Romê jî Hala dev ji Şamê berd. Her dev Şamê berd hey te di Wallah elazîm. Yani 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 ya tu Romê jî tu çû cem Romê. Tu çû cem Romê û tiştek ji te nekirin. Tu çû û hat û û avaz ji te ez rojnama serxwebûn ji te derxînim bê çi PKK çi êrîş ji ser te dikin. Roj her veger rojnama serxwebûn bê çi li ser te dibêje. Fotoyê te di 2003 de sebeb çi bi ne çi bi. Siroca aştiyê Mesûd Berzanî nizam çi tu çû. Tu çû wê derê û tu çû cem AKP û te reklama wan jî kir û te propagandaya wan jî kir û te serok komarê Tirkiyê û serokwezîrê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ku kujerê Kurda ye. Tu çû cem wî. Romê, tu tu çû te çû di Romê de. û ji bo xatirê partiyekî Romê û serokê komara Romê te çû stranê xwe got. Şer bikin li hemberî Romê pişta xwe nedin Şamê. Dewja wir saf ez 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 çi bikim ji vê baş mala Xwedê ava ev tişt heye ku ku wextê mere were rexne li te bike yanî na ez rexne li te dikim ez tiştek ji ji bêrîka xwe nanîye dîrokin we ji te tîn ez tenê dîroka te didim ber te ne zêde ne zêde mamoste kam herin bê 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 em binerin te çi li ser PKK'ê digot bi dengê te û bê PKK çawa êrîşî konserê te û di roja Newrozê de, di roja Newzozê de çawa êrîşî te kirin, çi rezaletê anîn serê te, rezaletê ê ne tu tobe nake. Tu ji min re diçî tobe li cem PKK dike. Tu çi cem PKK a ku heqwasa tişt bi serê te anî, tu ji min re dîsa diçi wilo tena tena û reklama wê û birêz Ocalan û nizanim çi. Ez nizanim çi di PKK de hatî guhertin. Çi tê hatî guhertin? Her diçe xerab dibe. Çi tê hatî guhertin heta ku tu wilo bi te şêrîn bîye. Tiştek heye yaxî ji me jî bêj. Em jî dixwazin werin, em jî dixwazin. Ka ji me bêje, ka ji me bêje. Me iqna bike. Bêj wela PKK hatî guhertin yek, du, sê, çar, pênc, şeş, deh. Lêborîna xwe ji gelê Kurd xwest, wek Ocalan lêborîna xwe ji dayikên eskera xwest, ava PKK lêborîna xwe ji gelê Kurd xwest. Ji bi di bi bi tundî şerê birakujiyê dike pkk. Pêş ji ber vê ji me iqna bike gelê Kurd. Ev hemû kesên ku berê di nava PKK'ê de bûn, em ê giş xwe li dora te bicivînin û herine pêş û herine pêş. Em ê vegerin hembêza PKK'ê. Em ê vegerin grûp ev em ê tu zanî em ê em ê saziyekî komeleya kevne kevne apoçiyê ya apoçiyên kevn em ê ava bikin û em ê te bikin serokê komelê. Serokê me yê netewî ev apoçiyê kevn em hemû ji bakur û ji başûr û û ji ji ser erd û bin erd kîjan apoçîkî kevn heye bi serê me bi serê te em ê gişa bicivînin û serokê vê komeleya apoçiyên kevn ê ku dixwazin bibin apoçiyê nû em ê ava bikin bes me iqna bik me iqna bik bi helwesta xwe bi karê xwe ji bo ku em jî Em jî werin li kêleka em tev tenê nehêlin. Mane te di strana xwe digo. Te divê strana xwe digo. Ev çend sal e el xerîbiyê me gelê Kurd me bi tenê nahêle. Ji bo em te bi tenê nehêlin. Em jî bi ter vegerin civa ev civata xweş û şêrîn a pkk a niha. Kam em li em li em piçekî li Apoçiya û Şivan Perwer temaşe bikin bê çi tînin serê hevdu di roja Newrozê de û û û Şivan Perwer çi li ser wan dibêje piştre em ê vegerin. Emeya faşîzmê, emeya faşîzmeke xirab e gelê Kurd pir heyf ketî vî halî. Miletê Kurd perîşan kirine vana tiştekî ne baş e. Dijmin dixwaze, dijmin dixwaze gelê Kurd warî li hev keve û perîşan bike. Hinek xortê me jî dibin aletê vî tiştî, hinek xortê me serê wan germ e. Di bin aletê vî tiştî dijmin tim Kurdan re hev danê, Kurd perîşan kirine. Kes neyên vê lîskê. Lîsk lîsk. Eve lîska hikûmeta Tirk e. Kurd Newroza Kurdan xira dike. Kurdistan kirin garan. Zarokê Kurdan mirin. Gundê Kurdan xera bûn. Miletê Kurd perîşan bûn. Ewela hatîn ser sehrê çima ez Kurdî distirêm, ez Tirkî nastirêm. Bo ku ez Kurdî distirêm. Baş e mamoste Şivan, tu bi xêr û xweşî hatî, wey tu bi ser sera û ser çava hatî, wey tu tu bi gul û beybûn û rîhan hatî. Nava faşîzmê, nava rêxistina ku tu dibêje ev Ev faşîzm e. Ev rêxistina ku tu bi nav dike. Helwesta wê li hemberî te faşizm e û rast e. Helwesta wê li hemberî te bi rastî faşizm bû. Ti eleqa wê ne bi exlaqê kurdewarî, ne bi exlaqê mirovahî, ne bi exla na rexne aniha ez rexne li te dikim. Bere ew jî werin rexne li te bikin, ne werin konsera te xirab bikin û tembûra te ji disê te bigirin û li te xin û te biêşînin û te ew bikin. Ana ew kes li derdora te tune bûna, te ne parastina. Dizane apo çi ye? Apo çi ye? Ê te bixwarana. Ê goştê te bixwarana. Û tu wan dinirxîne, tu yanî tu nirxandinekî baş dike. Tu dibêje faşizm e û evana gelê tu wan bi tirka girê dide. Dewleta tirk dixwaze vî tiştê hanê Newroza me xera bikin. Evana dixwa tên êrîşî min dikin ji ber ku ez bi tirkî ez ez bi tirkî nastrêm ji ber ku ez bi kurdî distrêm. Tu na tu bi tirkî strayî ye. Dema te apoçî bû jî kasetê kasetê te yê kevin e tu bi tirkî strayî wext dema te apoçî bû. Û piştre tu bi tirkî jî diaxive. Yanî ez nizanim wilo ana hin nakokiyên me hemû kesa heyî, nakokiyên min jî heye hemû kesa heyî. Bes nakokî heya vê derecê nabe yanî. Yanî ev yanî kesek dibê sed maskî wî tune be. Yan jî di hundirê xwe de hezar kes li gorî derfeta ez ez biçim cem Berzanî ez Berzanî miz werim cem Apoçî Apoçî miz biçim cem Talbanî Talbanî mi ez biçim cem akp zê reklama AKP'ê bike ku miz biçim cem Beşar Esed ez ez Beşar ez biçim cem Emerîka zê ew hevalê Emerîka bim û bi vî nabe wilo nabe nabe ev ne dengê te çi xweysa xweş bi Hunera te çi xweyse bilind be, asta te ya hunerî bigihîje esmanê hefta. Lê wekî prensîb, wekî exlaq ev nabe. Niha tu tu ji vê cemaetê re, tu ji vê rêxistina hanê re te çi nav te bi wan çi bi nav kir? Te got faşist in, Kurdistanê kirine garan, te wan bi dijmin girê da, te wan bi dewleta Tirk girê da, Te bi kurdî wa bi xelk va min dengê te yanî min tiştek cem xwe neguhanî. Niha tu were reklama Apoçî ya bike, reklama PKK bike û a Ocalan bike. Divê berî her tiştî tu lêbirûyîna xwe ji van gotinê ku tu li ser PKK û Apoçî ya te gotî divê tu lêbirûyîna xwe ji wan bixwazî. Serok Birêz Ocalan ji malbatekî feqîr re bû, tedî serokê şoreşên Kurda û partî û rêxistinên Kurda hemû ê eşîr û malbat û û mele û niza ê wî ew bi zanebûn, bi îlim. Bi îlim heyla xwelî li serê wî îlme hanê bi çi ev ev bi îlim bû mala Kurda xera kir, ev ne îlim bana wê çi baniya serê Kurda. Ilmê çi halê çi heyman neket. Zanebûna li cem te heyî ji a Ocalan çêtir e. Ilmê çi? Sal û nîvekî çûyî unîversîteyê xwendî te wî kir nizanim profesor û teyare. Ilmê çi ka ji mir bêj ilmê çi? Ilmê her ji jina wî Kesîre Yildirim a ku ji ber wê reviyayî û edib qey te wê dîtiyî jî. Bere ji te re bêje ilmê Ocalan bê çi ilm e. Bi zanebûn, bi zane mamoste Şivan Perwer. Ev gotina niha te dibêje, ez ser piçekî wilo biqeşêrim. Ev gotin di 2005, 2006 min di meqaleyê xwe di wextê ez apoçî bûm, min di meqaleyê xwe bi kar danî. Ku Ocalan ji malbatekî feqîr, ji Stalîn jî ji malbatekî feqîr be, Stalîn yekî diktatorî, faşistî, kujerî taf e. Stalîn jî ji malbatekî feqîr bû. Ma Stalîn layê axa bû. Ev jî yanî yanî feqîrtî ne ne yanî bahaneya nadî yekî ku yan jî awanta prestîjê û awanta ên wela di nava serokê ku serokê Kurda hemû axen û şêx û mele in û nizanim çi. Yaw xweziya bi mele ev Ocalanê niha tu pesnî wî didi bi qurbana Şêx Seîd be. Şêx Seîdê ku li ber darê dilî wî ne li ber meşneqê li ber li ber darê kindirê dilî wî nedilerizî wekî Ocalan ha ji xwe re li fotoyê Ocalan binere li vîdeoyê Ocalan ne foto jî vîdeo bê çawa di hundirê mehkemê de di hundirê dadgehê de dilerize lêborîna xwe ji ji tirka û ji ji dayikê bele lêborîn bixwaze min negotî bele nexwaze bere bixwaze. Lê bere ji dayikên û qurbaniyên Kurda û şoreşgerên Kurda jî bixwaze. Tu tê ji min re Ocalan mamoste. Yanî niha tu behsa Qazî Mihemed dikî û tu behsa tu çima behsa Mele Mistefayê Berzanî nake? Wêrek bi wêrek. Wêrek bêje Mesûd Berzanî û Mele Mistefayê Berzanî eşîr bûn, olperest bûn, kevneperest bûn û nizanim çi û birêz Ocalan filozof, ramyar, ilim bi marksîst, lenînîst bi ilim ji zankoyê derketiye. Wilo eşkere bêj. Ew mala te ya li Duhokê ji te nasînin. Derî li pêşiya çûna te ya Kurdistanê na belkî qîza xwe nedin yanî tu nabi zavê wan. Te nakin hûn nabin zava û xezûrê hev malbata Berzanî. Tu biçi ji layê xwe re qîzê wan bixwaze û nedin te belkî û çêbûye lê xaniyê te ji te nastînin. Bêje hûn eşîr in, hûn kevneperest in, hûn nizanim çi ne. Rexne bik. Rexne bik. Çawa min rexne li wan kir, ez rexne li Berzaniya jî kir, ez rexne li Apoçiya jî dikim, tu jî rexne, tu diwêrî rexne li wan bike. De kerem bik. Te Şêx Seîd behsa Şêx Seîd kir, behsa Seyîd Riza kir û behsa Qadî Mihemed kir û nizanim çi û Ocalan ji wan çêtir e, Ocalan ji malbatekî feqîr e, evana xwe dispêrin eşîrtiyê û olperestiyê û nizanim çi ev ya xwe dispêre zanîngehê te dibê qey zangehê xelas kiriye. Çi zanîngeha xwe re salek, sal û nîvek nebû du sal. Ocalan te wî kir teyare, te wî kir sarûx, te wî kir nizanim çi. Xwedê ji te razî. Yanî tikî te pesnê Ocalan jî da, piçekî wilo wilo bizan. Îja ev gotina ku tu dibêji berî berî çend sala 2005 2006 çi qîseyî çend sal çi 10 sal 15 sal. Berî 15 sala min digot. Ev gotina ku tu niha nûka te dibêje. Min digot û gotin ne rast e. Gotin di eslê xwe de a kî ye? Ez ji te re vê jî bêjim. A Martin van Prossen. Nizam tu wî nas dike, tu wî nas nake. Kurdolojekî Holendî ye. Wextê rêxistina PKK'ê dinirxîne, dibêje Ocalan yan jî tecrûbeya PKK'ê bi vî rengî bi vî rengî çêbû. Got wextê min meqale di rojnameya El Hayat Min nivisand, min got, ev gotin a Martin van Rossum. Ev gotin a wî ye, pesnê pkk yan jî ne pesn dide, nirxandinekî li ser pkk û li ser Ocalan dike. Tu ji min ji nû dihatiye, baş e, baş e. Ev Ocalanê ku tu welê pesnê wî dide, ev ê wilo profesor, filozof, teyare, sarûx, niza hemû tişt. Hemû tişt. Ewa serokê eşîrê ê ku tu newêrî behsa wan bike, Kurdistanekî çêkirine û te diçû ji wan re distira û di ser masa wan rûdinişt û xaniyê te li Duhokê li wê derê kabê xaniyê te yê li deverê din jî çi li kur hene. Yanî li gorî min bihîst ez li Duhokê bûm, xelkê Duhokê digotin xaniya şivan mala şivan perwer a li vê derê nêzî Çiyayê Zaw e. Ew cihê telefrîkê li wê semta hanê xaniyê Şivan Perwer wê derê ye. Ji te nastînin. Xaniyê te ji te nastînin. Rexne bik. Rexne eşkere eşkere. Bêje, bêje malbata Barzanî eşîr in, fewdal in, kevneperest in, nizam çi ne. Ev gotin gotinê bi. Yaw niha Niha pkk malbata Barzanî û Barzanî dikin xayîn. Tiştek namîne û li ser wan nabêjin. Qe rojkî ji roja te wilo helwestekî tu diwêre ana te helwestekî tu ji wan re bêje eybî ji were hûn çima vê malbata hanê dikin xayîn. 5000 kes ji vê malbata hanê Saddam Husên wan enfal kirin. Ocalan çî kî wî ye Ocalan? A birayê wî ew ew birayê xwe împerator bûn di nava PKK'ê de. Eşter çîrok û defterê Ocalan tu nas dike nas dike. Tu nas dike kevnejinên PKK'ê ê ku ji nava PKK'ê reviyane ber were ji ser çîrokê Ocalan û serkirdayetiya PKK'ê ji te re bêjin. Tu nizane. Hayê te ji vê meselê tune yê. Tê xwe bike xeşîmê mesela. Mamoste hunermendê hêja tu tê ji mir pesnê Ocalan dide. Pesnê Ocalan bid pes piçekî piçekî wilo li hev hatî wê bere pesnê te. Tu tu çi tu Şêx Seîd ku şehîdekî netewî dîrokî Ocalan êrîşî Şêx Seîd kir tê jî rabe herê Şêx Seîd biçûk bike. Tu jî bêj wela Şêx Seîd fewdal bû serhildanekî olî bû, Qadî Mihemed serhildanekî olî bû, Seyda Riza nizanim çawa bû. Û Ocalan nizanim çi ye. Va Ocalan kevir ser kevir neştiye. Bi ilm û zanebûna xwe. Ev ya ji bo Xwedê bere eşîr bana, bere wek vana bana, bere wek Şêx Seîd bana me tiştek ji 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 te û Ocalanê te me tiştek nedixwest. Xweziya ji mala Xwedê wek Şêx Seîd û Seyid Riza bana. Xwezî ji wekî nîvê Berzanî bana. Ji me ilm û zanebûn birêz Ocalan. Ê de baş e. Baş e mamoste. Tu bi xêr û xweşî vegeriya nava vê civata xweş, vê civata faşist, vê civata ku tu li ser wan dibêjî faşist, ne ez. Tu li ser wan dibêjî Kurdistan kirin gara, ne ez. Tu li ser wan dibêjî Kurdistan xera kirin, gund wêran kirin, nizanim çi û dijmin dixwaze û filan filan. Ev hemû gotinê te ne. Ne ez dibêjim wey tu bi xêr û xweşî hatî nava vê civatê. Wey 1567 caran te pîroz bi Rebbî. Hûn tu hezar xêrî ji vê bazarê bibîne. Hezar xêrî ha tu jêr bibîne û wey ji bo Xwedê ez bimirim, ez bimirim û Xwedê min ji vê ji vê xêra hanê mehrûm bike. Gelê Kurd min nebîne, min nebîne ez dîsa vegerim Apoçî. Û gelê Kurd bere li min bibore ku rojkî ji roja ez Apoçî bûm. A sibe pkk tiştek bi serê min bîne, avas lêbirûna xwe min berê jî gotiye û ez dîsa jî dubare dikim. Yaw ev çi ye? Ev çi ye mamoste? Mamoste Şivan. Yani ez na tiştê tiştê bavê Nazê li ser te gotî ez nabêjim. A bavê Nazê ye. A bavê Nazê ye. Ez nabêjim yanî. Xwedê ji te razî. Ne wek te jî. Ne wek te jî yanî te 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 yanî emrê te niha 60 û çend sal e? 66 sal e. Ti sala 55ê de Hatî dinya Xwedê emrê te dirêj ke. Di vî emrê hanê de kesek vedigere vedigere dibe apoçî. Kesek vedigere reklam û propagandaya pkk û Ocalan dike tu bi Xwedê ke. Ji xwe re bimîn. Ser nerîna xwe, ser helwesta xwe yan jî hozan im hozan. Bimîne hozan. Ê were ji ber reklama siyasî ya erzan neke. Ne bi te dikeve û eger tu layîqî xwe jî dibîne pîroz bi ji te re. Hezar xêrî di jê bazarê bîne. Heya mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin. Silav û rêz.